Xwedê Teala gelek ne'met yê bi rizqê me kirî. Ji wan ne'meta Xwedê Teala enternêt yê dayî me. Vêca ev enternêta he ne'meteke Xwedê Teala dayî me ku em tiştê baş bi xwe jê bînîn der û tiştê baş belav kin da Xwedê Teala ji me razî be. Eger tu berê xwe bidî vê xelkê hemiyê axlebe şiwana ew in, ew ê di enternêtê bi kar tînin. Vêca çi rêka Facebookî bit, yan Viberî bit, yan YouTubeî bit yan her bernamicekî hebit. Û mirov hizra xwe biket, heger ev bernamicê te mirov bo xêrê bi kar bînet, xêrek mezin dê gehete mirovî. Belê heger mirovî bo xirabiyê bi kar îna, dê ezaba mirovî dijwar bit li dev Xwedê Teala. Û bila em bizanin, ew kesê xêrê û başiyê nîşa xelkê bidet wî ecrek mezinê hey li dev Xwedê Teala. Pêxember dibêjit aleyhîsselatu wesselam, Înnellahe we melaîketehu we ehlessemawati wel erdî hette. Fî cuhrîha we hettel hûte leyusallûne ala muallimîn nasîl xeyr. Pêxember dibêjit aleyhîsselatu wesselam bêjit hindîke Xwedê Teala ne û melaîketê wî ne û ehlê esmana ne ku melaîket in û ehlê erdî ne bêjit heta mêrî id kuna xwe ve û heta Hît di behrê de dua bo wî mirovî dikin ew ê xêrê û başiyê nîşa xelkê didin. Vêca bizane ev enternêta nûke li ber destê te wekî mezreekê ye bo te li axretê. Her tiştekî tu tê de neşir bikî yê xêrê bit, bizane melaîket, ehlê esmana û ehlê erdî heta heywanet dê dua bo te kin. El hêviya kesê nemîne êk sehkitê yan bo te like biket yan bo te neşir biket nexêr. La nurîdu mînkum cezaew wela şukûra. Ne min ceza ji we divêt ne min çi sopasî jî ji we divêt. Min bo Xwedê Teala ev tişteyê kirî. Yanî tu jî demê xêrê belav kî niyeta te bo Xwedê Teala be. Sehkê di lehzekê de çêdibit tu wênekê ser enternêtê neşir bikî. Hezarhan alem bibînin, vêca heger inyeta te bo Xwedê bit û xêr bit, bizane ehlê esmana û ehlê erdî dê bo te dua kin. Vêca tu jî vê xêrê ji dest xwe neke, tu jî herdem tiştê xêrê neşir bike, belav bike, da bo te bi şahid roja qiyametê. Û bizane, her peyveka tu binvîsî, Her wênekê tu bînî xwarê, her vîdeoyeka hebe tu neşir bikî, hemî ser te nivîsiye li dev Xwedê Teala. Eger xirabî bet, weqîfûhum înnehum mes'ûlûn. Tu mes'ûl î ji vê çendê, dê pisyar ji te yê te kirinê. Vêca eger xêr bet, ev e mezreek e, ev e baxçek e ku dê roja qiyametê ji berhemê wê xwe. Vêca bila Facebookê te, herwesa YouTube'yê te, heta telefona te bila wekî baxçekê bit, wekî bîstanekê bit. Ka ça tu tovî lê dişînî, şîni dibit û tu avê lê dikî şîni dibit û berhemî didit. Tu jî wesa hesab ke bo qiyametê xêrê pavê, herwesa xêrê nîşa xelkê bide ser, dê roja qiyametê ji berhemê bixwî. Vêca em jî hizra xwe bikin, wellahî mirin nêzîk e û emrê me kêm e û mirov hizir bikit Xwedê Teala me dibîne. Sehkê çend hene evrûke ji bisilmana tiştê pîs neşir dikin, tiştê xirab, tiştê nebaş, ev hemî ser mirovî hesab e. Û hesaba me jî nêzîk e li dev Xwedê Teala. Wellahî dê pisyariş me yê tê kirinê her karekê me kirî. Vêca karê xêrê bike, tiştê başiyê bike, tiştê nebaş neşir neke, da roja qiyametê Xwedê Teala ji te razî be. Ve sallallahu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.